Bi navê Xwedêyê mezin û dilovan, kutabiyet xoştivî, civata zankoyê, serok û mamostayê têjayê zankoya Duhokê, dayik û bab û kes û karê kutabiya amadebûyê têja. Ez gelekê bextewer im evro gel weyê beşdarim vê ahengê de ahenga derçûna qutabiyê gera sîhê ya zankoya Duhokê. Destpêkê pîrozbayiyeka germ li hemû qutabiyê xoştivî dikem her serkeftî bin. Ev serkeftina hingo Berpirsyariyeteka mezin diêxîte ser milê Tingo piştî hing vedigerê nav civakê. Hindek li qutabiyet xoştivî bêguman dê berdewam bin bo xwîndineka zêdetir we hindekîş dihêne nav civakê de û dê bine Kesê karîger siyaseta welatê xwe de avedankirina welatê xwe de. Em şanaziyê pingutkeyên û çavê me yê li hingo rast e hing evro umêd û hîviya paşerojê ne belê sibey hing dê bine ew serkirde yê ku em heme çaverêyne welat kevîte destê hingo de û roj bi roj berev pêş bibe. Cihê xwe daye spasiyeka geleka zor ya mamostayê hêja bikem. Sereray ew zehmeta jiyanê we ew heme alingarî û kêşe û girift û berbestê ku bi wan hatiye duristkirin li nahiya jiyanê ve dîsan berdewam bîne li prosa xwîndinê û we nekirî qutabî bêbeş bin li xwîndina xwe. Hing cihê şanaziya me ne, cihê rêz û pêzanîna me ne. We berdewam bin vê xwîndina xwe em î ji dê berdewam bin li xizmetkirina hingo û hîviya me ew e rojekê pê çê bîn qerebûya zehmeta hingo bikeyne ve. Spasiya dayik û bavê xoştivî dikim ku dîsan sereray wan heme zehmetê jiyanê Nehêla qutabî bêbehre bibin, bêbeş bibin li xwendina xwe we hemû piştîvaniya xwe bo keç û kurêt xwe nîşê da bo hindê paşeroja wan ya misoger bît ku bêguman misogerkirina paşeroja van qutabiyet xoştivî paşeroja Kurdistanê dê misoger bît. Cihê xwe daye spasiyeka zor ya pêşmerge û hêzêt asayîş û tenahiyê bikem ku di berdewam in li parastina Herêma Kurdistanê da ev zankoye û zankoyê diyet Herêma Kurdistanê di berdewam bin li fêrkirina qutabiyet xoştivî we nifşê nû. Xebat û mandîbûn û zehmeta pêşmerge û hêzê tenahiyê cihê rêz û pêzanînê ye û lêre da destxweşiyê û spasiyê li wan îş dikeyn. Spas. Xwişk û birayê têja. Hikûmeta herêmê Ya berdewam e li piştîvaniyê li kertê perwerdê û xwîndinê û xwîndina bala we me desta mitmanebexşînê bo berizkirina ast û kualîtiya xwîndinê ya damezrandî ku bêguman dê karîgeriyeka zor hebêt li ser serêxistina astê xwîndinê. Vê gavê çendîn zankoyê zorê baş li Kurdistanê tey ku bêguman zankoa Duhokê êkel zankoyê here baş di Kurdistanê û astê xwendinê vê gavê di Kurdistanê de roj bi roj yê berev pêş diçît û ez yê di wê hêviyê de ku dê lêre wê veş hem hikûmet piştîvan bît hem zehmet û mandîbûna mamostaya di astê xwendinê di Herêma Kurdistanê de gete astekê standardê nêvdewletî û dê bîne nimûne li Rojhelata Naverast. Hink dê çine di jiyaneka nû de piştî xwendinê dê berpirsyariyetê di mezin kevne ser milê Tingo. 20 kolêj vê gavê di vê zankoyê de me dîtin got geleka ev heme zehmete û ev heme sala mandîbûn nûke berhemê hingoyê hatiye dest. Du tiştê di zorê giringê tey ku hevbeş in beyna hemû kolîca û beyna civakê bi giştî hemû hawlatiyê Herêma Kurdistanê. Daxwaza min ew e li hingo hemiya wekî birayekê ez vê daxwazê li hingo dikim. Van du şîreta li min wergirin. Êk weneken peywendiya hingo ger welatê hingo hîç kesek kevîte beynê. Viyana hingo bo axa hingo bo welatê hingo bo mêjûa hingo bo zehmet û mandîbîn û mandîbîna pêşmergê tewe bîra hingo bît. Lazim e roj bi roj kar li ser wê hindê bête kirin, hind çend xwîndinê berdewam kin, hind babetê perwerdekirina xwe diger hawlatiyê dî bo zêdekirina viyana welatê xwe zêde bikin. Em bê welatê xwe çi nîne. Lazim e hemû tiştekê em bikeyne welatê parastî bît, ev ezmûneya parastî bît. û ev berpirsyariyete ev rûwê ve dê bara pitirê kevî tev ser milê tingo. Xala duyê babetê jîngeparêziyê ye. Hêviya min ew e hin keme tar û kar bin gel me, bo hindê jîngê me, welatê me bête parastin we roj bi roj xweştir bibît. Em çend projaj dirist bikeyn, çend pêngava pavêjîn bo hindê welatê xwe xweş bikeyn, eger jînge nehête parastin dîsan em pê çênabên wekî pêdivî faylê wergirîn. Hêviya min ew e hing rênîşêder bin bo xelkê dîj ke ev jînge baştirîn şêwe bête parastin. Xwişk û birayê têja piştî çend rojekê dî dê hilbijardin li heyva dahatî dihêne kirin bo destnîşankirina nûênerêt Perlemana Iraqê û Herêma Kurdistanê ya beşdar e di van hilbijardinane de we dê nûênerêt xwe hink hilbijêrin da parêzgariyê mafê tingo bikin. Heqê hingû ye çaverê hindê bin piştî hing der çû li zankoyê derfetê dikarî bû hewa amade bibin we hing pê çê bin biçine di qonaxeka dî de di jiyana xwe. Wekî hikûmet me gelek hewl dan ku em pê çê bîn wekî hemû beşê diyet Iraqê Ew qutabiyê derçûyî bêne damezrandin, lê mixabin cudakarî li ser astê hikûmeta federalî ya hey we nehêlaye em wekî beşê diyêt Iraqê xelkê xwe damezrînîn û eve zerereka zor ya qutabiyê di meş geştî her çende li dû şiyanê xwe we li dû ew rêkarê berdest û ew şiyanê berdest ê kemê di zankoyê pizişkî yê hatiye damezrandin be sebeb tenê kafî niye. We ez ê di wê bawerê de damezrandin kertê hikûmetê de çareser niye. Lazim e em li Perlemana Iraqê Berdewam bîn bo dabînkirina mafê hemû xelkê Kurdistanê û rengekê êksan hemû xelk yê sûdmend bîtin li damezrandinê we nabêt xelkê Kurdistanê bête mehrûm kirin. Va salê çûyî de çend xelkê me yê hatiye xanenişînkirin yanî ji rengekê şolê de nemayne bes dîsanî ji we nekiriye em kesê tnî li cihê wa damezrînîn. Em ranewestayne û çaverê hindê bîn ku bes xelk di kertê giştî de bête damezrandin. Belkî hikûmet ya berdewam biye li harûkarîkirinê bo dirustkirina derfetê kar di kertê taybet de. Hikûmet dê berdewam bêt li piştîvanîkirina hingo we min zor pê xoş bê min gul Axiftina qutabiyê xoştivî bî wextê gotê hikûmet piştîvaniyê li me biket bo dirustkirina helê kar yan derfetê kar bo karê pîşeyî yê biçûk we ev bername di projeyê hikûmetê de yê hey. Van rojê çûyîş çend derfet hebîne ez ê çûyî û beşdar bîme hindek merasima de ku derçûyê di zankoyê berî hewe. Zor derfetê dikare bi xwe bo hevalê xwe şêt berhev kirî. Hikûmet ya piştîvan bîye û ez pê çê dibim bêj bêj me ango dê berdewam bên li piştîvanî kirina ew kesê divê dahêner bît yan kompanya bi xwe damezrînît kar bi xwe da bi xwe bo hevalê xwe berhev ket و piştîvaniya hikûmetê dê gel dabît bo hindê em perey zêdetir bi kertî taybet bideyn da hemiya bes çav li damezrandina kertê giştî nebîn. Bes dîsanîş lazim e em berdewam bîn li ser astê hikûmeta federalî ku ev rêke dîsan bête vekirin û ew qutabiyet ku me pêtivî pê kertê giştî de bêne damezrandin dîsa em pê çêbîn vane damezrînîn. Bes ev şere dil perlemana dahatiya Iraqê hête kirinê ber wê çendê daxwaza min li hingo ew e wan kesa hilbijêrin dengê xwe bidene wa kesayet ku şer bû mafê tingo dikin. Bi wan kesa dengê xwe biden yêt ku çine Bexda bine parêzerê mafê xelkê Kurdistanê. Em dê pê çêbîn vêk ra gelek destkeftê zêdetir bi dest tînîn. Me zor proje yêt ku kesi bawer nedikir dê bine rastî me kirine rastî û dîsan xwişk û birayêt hingû bên ku xwe mandî kirî bi şev û roj we ev proje kirine rastî û dê lêreyê veş berdewam bên bo hindê zêdetir xizmeta hewlatiyêt Kurdistanê bikeyn û hink dê beşek bin li ev projê hikûmetê bo baştirkirina barê jiyanê Kurdistanê de û pêşexistina Herêma Kurdistanê de. Careka dî destxweşiyê li hingo em dikem, pîrozbayiyê li vê serkeftina hingo dikem û çaverê ne hingo bibînîn roj roj Kurdistanê berev pêngavê pêştir û serkeftinê mezintir bibin, her serkeftî bin, Kurdistana me ji her ya avedan bît.